Silêman dema te xweş be. Em dixwazin wê yekê ji te nas bikin Silêman. Mijarên herî zêde goyî werin nîqaşkirin ji bona kê karkeran wê çi be, wê çi werin guhertin di derbarê qanûnên karkeran yan jî karê wa de em dixwazin vana ji te nas bikin kerem bik. Roj baş Aras. Konferansa duyemîn ya kedkarên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê îro li bajarê Hesekê tê li darxistin. Bi rastî jî hejmareke pir mezin e. Zêdetirî 1200 kedkar li vê derê hazir dibin. Îro li vê derê ew ê kar û xebatên ku di salê berê de were nîqaşkirin, gelek xalên din jî ew ê were nîqaşkirin. Ji xwe raporên salane ew ê were nîqaşkirin ser asta bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hinek kar û xebatê dijî ew ê tê de werin nîqaşkirin. Em ê va agahiyana hemî ji hevserokê Yekîtiya Kedkaran li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Şêro Şero bereyê. Em ê zêdetir agahî ji wan bigirin. Destpêkê dema xweş be. Ser çava hatin. Ji bo vê kongra we ya duyemîn îro tê li darxistin bi rastî jî hejmareke pir mezin e. Tenzîmek jê re hatibû kirin, rêxistinek ji wan re hatibû kirin û gorî durişmeya we jî bi yekîtî û rêxistinî em ê mafên kedkara biparêzin. Hûn çawa tenzîma ku kedkarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibînin, kar û xebatê ku di va salên bihurî de hate kirin, îro jî hûn kongra xwe li dar dixin, armanca we ji darxistina we, mesaca we, mesaj jî tê de heye, gelek guhertinê jî tê de were çêkirin. Dîsa carek din em Kongra Duwemîn a Yekîtiya Kedkaran li Bakur Rojhilatên Sûriya li hemû kedkaran pîroz dikin, li kedkarê cîhanê wê jî pîroz dikin. Wekî hûn dizanin dema kongre tê danîn beriya wênekê konferansa çêdibin. Ser asta Bakur Rojhilatên Sûriya hemû konferans çêbûn, delegeyên kongre derketin, hevserokên yekîtiyan derketin, maliyê wan û arşîfên wan yekên giştî hatin veqetandin, wek aliyê sîstem sîstem hate Serkeftekî bi rengekî serkeftî çêbûbû. Niha karên kedkara ê ku li ser asta Bakurê Sûriye giştî jî karê xwe dike li ser parastina mafê kedkara di hundirê asta Bakur-Rojhilatê Sûriye giştî de. Wek Yekîtiya Kedkara karîbûn di her du salên derbasbûyî de karîbûn heta 8000 9000 8000 ji bo karê jinên wezîfeyên jiwanêkê çêbikin, karibûn bidin şixulandin, dor heta 8000 a 9000 a ji bo zilama jî karîbûn wa di aliyên muesesat û miamilên rêveberiya xweser û ên qitaê xas û am de karîbûn wanêkê bi cî bikin. Ji bo Yekîtiya Kedkara jî ji bo kar mafê wa yên di tenduristiyê yekemîn di nav yekîtiya de Yekîtiya Kedkara karîbû ku sindoqa hevkariya bi hevbeş a kedkara ji wa re çêbike di aliyên di Dema ku di hundirûyên kar de şikestinên wan çêdibin, êşên wan çêdibin, emeliyatên wan çêdibin, di nava de ê jinê Yekîtî di aliyê sindoqa xwe ya hevkariya kedkarê re, aliyê madî de jî pir alîkarî bi wan re kir. Di aliyê rûniştina sîstema Yekîtiya Kedkara de di her du salê derbasbûyî de karîbûn hejmarê xwe bigihîne heta 50 hezarî. Karîbûn ku di aliyê mûsiman de heta xwe bigihîne 70 hezarî. Ji ber wilo Yekîtiya Kedkara Karîbû dengê xwe bigihînin derdorê xwe cîhanê giştî î dewerê naskirin. Niha hûn ê di kongir de jî bînin nameyên ku ji Yekîtiya Kedkara re hatin ji dewletan e. Ew care yekemîn e ku Yekîtiya Kedkara li Bakur Rojhilatên Sûriya dayîn yekîtiyê me ku karibin pîrozbahiyên ji dewleta bigirin wa pîroz bikin ser damezrandina kongreyê wanekê. Ew kongira Yekîtiya Kedkara ya domîn. Ev şenstan dê xuyakirin ku karekî baş bûa, me karîbû ku em xwe bigihînin asta cîhanê. Bi rastî jî te behsa nameyê perozbahiyê kir, ji Ketalonya hatibû, ji Yekîtiya Karkeran ji Silêmaniyê, ji Yekîtiya Kedkara ya Lubnanê ji Beyrût jî hatibû, ji herêma ew iqlîma Bask jî ew jî hatibûn. Ev jî diyar dike ku têkiliyê we bi Yekîtiyê ku ji dervê welat jî hene, dervê Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ev jî diyar dike ku danûstendina we jî heye. Ji bo kedkarên li vê derê kar û xebatê we hûn çiqasî kanibin bêjin hûn ji bo wan dikin. Parastina wan, tenzîma wan bi rastî jî aliyekî din de jî tenzîmek pir mezin îro hatiye kirin ji bo wan. Hûn kanin heta çi astê binirxînin ev tenzîma ku ji wan re tê kirin? Zaten gerekî Yekîtiya Kedkara ser asta Bakur Rojhilatên Sûriya. Karibê mafê kedkara di hemû muesesatên Rêveberiya Xweser de biparêzî. Ne li ser esasê muesesatên Rêveberiya Xweser tenê di her du beşan de beşê qitaê xas jî û qitaê am jî Yekîtiya Kedkara karê ku danûstandinên bi wê beşî de bikê. Di heta qitaê xas de jî em derbasî hemû meşaxil û meamil û mesaneyê wanekî bûn. Me karîbû ku em rêzeya Destgirtina mafê wanekî, înfonê wanekî ku bigirin bigihê asta rêveberiya xweser, ne di bin asta rêveberiya xweser de bê hesab hesab ê destkarên ku karîbin jê ferq dikin. Hinek hene mamoste ne, hinek hene derecat in ew jî di gor wa dereca de me karîbû em mafê wanekî biparêzin. Ê niha Yekîtiya Kedkarê rast e dadûstandinê wênekê bi hemû dinyayê de hene. Kedkar beşekî ji cîhanê beşekî herî mezin e. Beşekî herî ku karê xebatê xwe bidê meşandin, beşekî herî karê ku tesîra xwe biryarên siyasî di hundurê dewleta de bike, beşekî ku karê ku serrastkirinekê di hundurê welat de bike, ev beşê henekê beşekî pêwîst e ku hemû karbê pê re eleqedar bike, wê bi rêxistin bike, wê pir baş bê. Ji bo bernameyê wê kongrê îro ku tê li darxistin em hinekî ser wê biaxivin. Bername ew çi tê tê de were nîqaşkirin û di dawiya wê de daxuyanî hebe yan axaftinê derbarê wê de hebe? Zaten tu dît niha ev mu'temer e, kongir e ne konferans e. Di kongir de beyanê xitamî tune ye. Di kongir de munaqeşatên ku li ser rapora rêxistiniya ku hatî kirin pir niqaşat wê ser çêbibin. Di aliyê kêmûkurtasiya de, di aliyê rexne û rexnedayînê de, di wî alî de wê pir were nîqaşkirin. Wê sekinandin li ser wênekê çêbibe ev yek. A dua jî beyana xîtamî ji dêla beyana xîtamî wek hevserokên ku cî bigire wê ristî jî kelîmeke xwe axaftineke xwe bike wê karibe di wê alî de gongir jî bi dawî bikin. Spas ji bo we ji bo va agahiyana jî. Spas dikim serkeftin ji bo karê we. Spas. Belê Aras mêvanê me hemû tişt diyar kir ser vê kongra ku îro li Hesekê tê lidarxistin. Li aliyekî din jî me behsa 1200 kedkarî kirî. Zêdetirî 50,000 kedkar li Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêbûye. Ew jî rêxistin ji wan re tê kirin. Mafê wan jî tê parastin. Li vê derê jî mêvan hene. Mêvan ji Rêveberiya Xweser heye, ji saziyên leşkerî û em bêjin ê sivîl hene. Yekîtiyên jinan yan jî em bêjin weke rêxistinên jinan jî li vê derê heye. Ji xwe ew ê kongir berdewam be, di dawiya wê de jî hevserokê were diyarkirin û ew raporên ku tenzîmî yê ku ser du sala hatibû kar û xebat ser hatibû kirin ew ê hemî were xwendin. Em ê jî li vir bin. Çi agahiyên nuh hebe em ê we û temaşevanan re jî parve bikin. Belê Aras. Belê Silêman Tewîl nûçeganê me em te gelekî spas dikin ser van agahiyên hêja. Her wiha spas ji bo mêvanê we jî. Hûn bawekî zindî ji bajarê Hesekê li gel me hazir bûn.